ev tiştekî nû ye weke ku jê ji di nûçeya xwe te behs kir heta niha 11 kongreyê PKK pêkhatine ev kongreya dozdemîn e û ev kongre li ser banga bîst û heftê Sibatê ya rêber Abdullah Öcalan pêkhatiye û li di deverê cuda pêkhatiye û werxuya ye ku di daxuyenî de jî tê gotin rêber Abdullah Öcalan ji vê kongrê re fikr û ramanê xwe şandiye yani tê gotin ku li ser perspektîfên rêber Öcalan pêkhatiye ev tiştekî nû ye di rojê pêş de werxuya ye ku ew ê PKK dîvana kongreya PKK ji ber ku dîvanê daxuyanî daye yani ê ku ev kongre birêve birî ev dîvan daxuyaniyek bide û biryarên ku li wir hatine sekinandin li wir hatine girtin werne eşkerekirin lê ji neho pêvajoyê aliyê pêvajoyê ve tê xuyakirin ku dewlet û aliyê Kurd êdî lazim e ku bi hemwext gava bavêjin yani hetanî niha piştî bîst û heftê Sibatê aliyê dewletê aliyê Ankara her tim digotin ji ber ku kongre pêk nehatî ewana ti gavek naavêtine heziriyê wan hinin lê gav navêjin lê niha êdî PKK dibêje me kongreya xwe pêk anîye niha lazim e ku dewlet jî hin gava bavêje ku PKK jî ew biryarên di kongrê de hatine girtin bixe meriyetê û ew biryar pêk werin niha êdî pêwîst e ku pêvajoyeke wisa were dest pê kirin. زۆر باشە بەڕێز ئامات ئەوەی ئەمڕۆ کاپەکەکە بڵاوی کردوێتەوە کە لە ڕۆژانی 5 بۆ 7 مانگ ئەو کۆنگری بەستووە دەتوانین بڵێن ئەمە و کۆنگریە کە تورکیا یاخود ئەردۆغان چاوەڕێی دەکرد yani agahiya wan jî hebû agahiyê dewletê jî hebû ji ber ku rêber Abdullah Öcalan birêz Abdullah Öcalan ji kongrê re li zindana İmraliyê ji kongrê re fikr û ramanê xwe şandiye dema ku ji kongrê re rêber Abdullah Öcalan fikr û ramanê xwe şandibe dewleta Tirk jî pê hisiye dizane ku kongre pêk tê lê belkî dibe ku nezanibî kongre 5-6 heftê mang pêk tê lê agahiyê dewletê jî werxuya ye ku ji vê kongrê hebû ji ber ku Erdogan jî doh got ew ê daxuyaniyê kongrê were dayîn û piştî wî pêvajoyek siyasî tê destpêkirin heta niha li bendê bûn yani aliyê Ankarayê weke we jî behs kir li bendê bûn ku ev kongre pêk were PKK jî îro dibêje me kongreya xwe pêk anî êdî lazim e ku ewana jî hin gavan bavêjin bêguman ji bo dewletê jî ji bo dewleta Tirkiyê jî ji bo gelê Kurd jî ev kongre pêvajoyek nû ye yani pêvajo mirov dikare bêje ku ji îro pêva dest pê kirî ev çi ye ev e ku dewleta Türk hin gavên siyasî qanûnî bavêje mirov dikare behsa wan jî bike evana çinin û gelê Kurd jî li vê pêvajoyê xwedî derkeve tekoşîna xwe li ser rê û rêbasên siyasî û civakî bide meşandin. Başa Birêz Dîcle yanî tê gotin divê dewlet ji niha pêde êdî pêngavan bavêje pêngavên praktîk yanî pêngavên ku aliyê Kurdan li bendê ye destşankirîne ew pêngav çine yan jî ew li bendê kadê çi pêngavekê bavêje yanî bêjin bijartene diyarîkirîne ew pêngavên ku divê bavêje piştî wê qonaxa kongrê Bêguman bijartinîne û evana dewletê re jî hatine axaftin werxuya ye ku li İmraliyê di navbera dewletê û rêber Abdullah Öcalan de hevdîtin û civîn jî hinin her wiha bê bîra we eger heyeta Dem Partî li gel serokkomar û wezîrên dadê re jî rûniştin îhtimaleke ku civînên ku nayê zanin jî hinin yani dewlet dizane ku aliyê Kurd çi dixwaze evana jî çi ne evana yek pêvajoyeke siyasî û civakî tekoşîna siyasî û civakî tê dest pê kirin û pêşengê vê tekoşîna siyasî rêber Abdullah Öcalan e ji bo ku ev tekoşîna siyasî derkeve pêş meselê şer û çek û dervê mekanîzmayê dervê pêvajoyê bimînin pêwîst e ku rêber Abdullah Öcalan bikarve bi rihet azad aliyê fîzîkî de tev bigere û vê pêvajoyê dîzayn bike yani pêvajoya siyasî bide meşandin ji ber vê sedemê pêwîst e ku di rojê pêş de şert û mercên li İmraliyê werne guhertin gava destpêkê ev a duyem niha PKK di rojê ku PKK kongre xwe pêk anîn de jî êrişên dewleta Tirk hebûn yani bombardman hebûn êrişên balafirgehê hebûn balafiran hebûn lazim e ku ev êriş bên sekinandin şer were sekinandin
و یا نهایی یعنی اونا گاوه که دویج بو پیواژو ورن مشاندن بنابتن آن نهایی چارەسەری نهایی داوی پێویستە که ببوره بله بله گرم بەردەوام بە بەڵێ داوی یا مهم اوه که چارەسەرکردنا پرسکرێکا کورد دبن سیوانا مجلیسا تورکیه دا به قانونی دستورا بنگهین دا وره گوهرتن اف مرحله نه yani ji bo ku em werin wê merheleyê pêwîst e ku Öcalan azad be yani şert û mercî azad bin êrîş werin sekinandin mekanîzmeyên siyasî werin dîzayn kirin li hev rûnin û desturek bingehîn an nû werin amadekirin. Dema ku ev hat amadekirin desturek bingehîn ku herkes pê layık bû pê razî bû hat amadekirin wê demê em dikarin bêjin ku ev jî ew ê bive êdî çareserî yani em dikarin jî bêjin êdî bûyî çareserî. Niha em behsa çareseriyê nakin. Niha em behsa rêya ku diçe çareseriyê dikin. باش زۆر باشە بەڕێز ئاماد ئەتوانین بڵین لە دوای ڕاگەاندنی ئەم کۆنگرەیە هیچ بیانوێک ماوە بۆ حکوومەتی تورکیا؟ Na, hiç bahaneyek nema ji ber ku hikûmeta Tirkiye her digot PKK pêwîst e kongre bîne pêk bîne hetanî kongre pêk neyne ti gav nayên avêtin ji ber ku neqanûnî ye PKK kongreya xwe pêk anî ti bahaneyekî ku ji bo Tirkiye hikûmeta Tirkiye gav nabêjin nemaye her wiha ti bahaneyekî ku hikûmeta Tirkiye êrişî Başûr û Rojavayê Kurdistanê bike nemaye her wiha tu bahaneyekî dewleta Türk hikûmeta Türk a ku bi hezaran girtiyên siyasî li zîndana bimîne nemaye ti bahaneyeke dewleta Türk a ku hetanî niha ti mafê Kurdan nas nake nemaye ji ber ku dewleta Türk hetanî niha her digot pirsgirêka me li gel gelê Kurd nîne pirsgirêka me li gel PKK'ye PKK jî lazim e kongreya xwe pêk bîne ji bo vê sedemê çûn İmraliyê Öcalan jî bank kir PKK jî niha kongreya xwe pêk anî êdî dewleta Türk pêwîst e ku dev ji van bahaneyê berde gavan bavê jê di rojê pêştemê viya bivînin lê lazim e ku gelê Kurd jî ne li benda dewletê bimîne ji bo ku dewlet gavan bavê jê ev pêvajo xwedî derketinek civakî siyasî lê hebe ku gel derkevê kolana çalakiyên xwe yê siyasî û civakî bike da ku dewlet û hikûmet jî neçar bimîne gavan bavê jî. Yani ez dawiye de wê bipirsim birêz dîjle eger bi Kurtî jî be hûn bersiv bidin me tirsek heye bû ku hewildaneka dewletê ya xapandinê yan jî ya provokasyonan tiştek wiha dolê de tê dîtin yani bi Kurtî heger bêje yani pêngav hatin avêtin kongre pêngaveke girîng bû ya ku hem dewletê hem her kesê li bendê bû bes tiştek ku dewletê gotibe û neke yan jî nexwaze bike tiştek wiha dolê de tê dîtin bêguman ev ihtimal ev metirsî her tim heye lê ev metirsî ev çawa divê çawa were tinekirin ev jî bi tekoşînê divê were kirin yani divê kes nefikre ku ew gelê Kurd ji niha pêva bê rêxistin be bê tekoşîn be gelê Kurd rêxistin bûyîna xwe û tekoşîna xwe eger ji niha pêva jî li gorî pêvajoya nû mezintir bike ez bawerim ku ev metirsî ew kêmtir bibe lê dewlet siyaseta dewletê a li hemberî gelê Kurd siyaseta dewletê a ku li hemberî tinekirina tekoşîna gelê Kurd têk çû bi ser nekeft tekoşîna gelê Kurd îro dibêje em xwe bi ser îradeya xwe xwe diguherin da ku ti bahaneyek li pêşiya dewletê nemîne û tekoşîna xwe bi siyasî bidin berdewam kirin niha vir de a ku divê biryar bide dewlete hetanî niha çima şer hebû ji ber ku dewleta Tirk li ser Kurda şer ferz kir Kurd jî neçarman xwe biparêzin ji niha pê de eger dewlet biryar bide bêje şer û xevce nake Kurd jî hinin hebûna wan qebûl dikin wê demê pêvajo bi hêsaniyê were meşandin ez bawerim ku ew bigîje serkeftina yani diviya êdî dibe dewlet biryara xwe bide Kurda biryara xwe dan û eşkere kirin Bele gelek